Belê, niha me fêm kir ku PYD dibêje kandîdên min, berbijêrên min ji bo hilbijartinên parlemana Sûriyê tune ne. ENKS çend kandîd û berbijêrên wê hene. Peyamnêra me Vivian Fettah ji Qamişlo bi min re ye. Ez ê vê pirsê bikim, wê lêkolînek kiriye, agadar e. Vivian bi xêr hatî. Çend parlamenterên yan jî çend kandîdên berbijêrên ENKS'ê ji bo parlemana Sûriyê hene? Ez ê bêm ser vê bersiva vê pirsa te Dilbixwîn lê berî ku ez bersiva wê bidim te behs kir ku lêkolînek kiriye bi rastî ev du roj e dîrasak me çêkiriye û me ji hevdu dernexistiye ev mesele ku ew qîsî xûla yekem ya parlemana Sûriyê xwedî pirsgirêk e. Yanî ev ev ne Kurd wekû kutle hatine destnîşankirin ne jî wekû rêje hatiye destnîşankirin. Gelek kes ji Kurd bi giştî niha ez behsa Rojavayê Kurdistanê bikim derbarê hejmara kursiyan ne razî ne dibêjin beramber rêjeya Kurdan kêm e. Ê lê ma gelo rêjeya Kurdan çi qeys e? Yanî serjimêriyarî jî tune ye ku yek alî bike Kurd rêjeya wan hejmara wan di Sûriyê de çi qeys e û divê xwedî çend kursî bin. Ev hilbijartinên parleman ji xwe di cotmeha derbasbûyî de li hemû navçeyên di bin kontrola hikûmetê de birêve çûn lê ev ji bo qonaxa qonaxeke din e ku li wan navçeyên rêveberiya xweser de neçûbûn niha wê biçe. Yanî berdewamiya hilbijartinên ku di cotmeha sala derbasbûyî de birêve çûbûn Dilbixwîn. Derbarê beşdarbûna PYD û ENKS'ê her çende bi awayekî rasterast PYD'ê beşdarî nekiriye lê dibe ku berpirs û Rayedarên PYD, Partiya Yekîtiya Demokratîk yan jî yên girêdayî Rêveberiya Xweser û partiyên di nava Rêveberiya Xweser de berpirsên wan î rêza yekem û duyem û siyem beşdar nebibin jî lê rêza çarem û pêncem û şeşem wê hebin di nava parleman de. Wate navê kesekan kesan hatine berbijêrkirin ku bi awayekî ji awayan nêzîkî PYD'ê ne yan jî ser bi PYD'ê ve ne yan jî alîgirên Rêveberiya Xweser û berê endam bûn di nava Rêveberiya Xweser de. Dabeşkirin jî gelekî zehmet e Dilbixwîn ji hevdu derkeve. Bi rastî îro qelem û deftera min ji destê min derneketiye ku ez bihesibînim wê çawa bibe. Parêzgeha Hesekê bi giştî di nava parlemana Sûriyê de xwedî 15 kursî dibe. Lê ev wate ev nayê wê wateyê ku ev 15 kursî Kurdan e ji ber ku hikûmet Li Kurdan neneriye wekû kutleyek hikûmet li parêzgeha Hesekê dinere ku Kurd û Ereb tê de dijîn. Ev 15 kursî yê ku hikûmet di parleman de dide parêzgeha Hesekê bi Kurd û Ereban e. Ji wan 15 kesan jî dil bixwîn pênc bi awayekî rasterast ji xwe ev sîstema Sûriyê ye. Pênc bi awayekî rasterast ji aliyê serokatiya Sûriyê ve tên destnîşankirin. Deh kursî hene wê dengdan li ser wê bêne kirin. Îca dil bixwîn dengdan jî ne her kes kare here dengê xwe bide. Ne mafê hemû welatiyan e, ne wek hemû welatên demokrasî ew kesê ku temenê wî di ser 18 salî re be wate kare here dengê xwe bide. Ne bi vî awayî ye. Ew jî lijneyek heye ku jê re dibêjin desteya berbijêr, ew kesên ku mafê maf wergirtine bi awayekî ji awayan navê we hatine tomarkirin ji bo ku biçin dengdanê bidin wan berbijêran. Hesekê xwedî 15 kursî ye parêzgeha Hesekê. Qamişlo çar kursî ne heft kesan xwe berbijêr kirine ji bo wê. Hesekê wekû bajar sê kursî ne, 13 kesan xwe ji bo wê berbijêr kirine. Dêrikê du kursî ne, Kobanê du kursî ne. Bi vî awayî ye wê dengdan li parêzgeha Hesekê 210 kes hene, 210 welatî. Yanî bi hemû parêzgeha Hesekê ku yanî hejmara wê bi zêdî milyonkî wê bê texmînkirin ya welatiyan û ji xwe wek min got serjimêriyarî tune ye lê bi milyonan kes li vê navçeyê dijîn, tenê 210 kes hene ku wê navê yanî mafê wan heye biçin dengê xwe bidin. Tê texmînkirin ku ENKS'ê bi giştî li seranserê Sûriyê bi Kobanê û Efrînê û Hesekê û Şamê xwedî heft kursî bin di parlemana Sûriyê de. Vivian Fettah gelekî spas ji bo van zanyariyan.